Nahiya Şemalê hate herandin. Li çardeh heyva yanzdeh, li çardeh heyva duanzdeh, li 2014 bi rastî ew nebûa tehrîr ekter şî a Nahiya Şemalê bû insîhab. Insîhab ew quwatê dike ji vir sahibîn dîsa ew quwat hatin bi tîfaqekê dîsa hatin ketine cihê xwe de û cihê dîtirê dîsa sahibîn. Wan jî fetrekê li wê derê kedek da û ew heta wextêka Gotîn Tehrîra Şingal bor 13 heyva yanze 2015 li wî wextî bi rastî pêşmerge gelek silah anîn, mitfaa anîn, dubaba anîn, êdî anîn bes yek ji hemûan neteqî, neteqandin lê no dîsanê insîhabeke Şingal wê rojê çêbû, hinek şerî sehel çêbû, şerek li wê derê pêşmerge nekir, xwe bexş bûn hineka şer kir û yebeşê bûn şer kirin hingê gerîla ew jî hingê li Şingal de hebûn. Destxweşiyê li wan jî dikin û şehîdê wan jî Xwedê birehemînê û heçê gel axa Şingal de şehîd wî Şingal sehebîn. Ew Şingal sehebîn bi rastî wextê ez bi xwe ez hingê li wê hemla Şingal ez bi xwe şarikîm heke te te hingê li Şingal nêrîba û te li elemê dike li ser bînaya û daîrê hikûmî wan te nêrîbana Hemû elemê Diyabeşê bûn, elemê Diyapekê bûn, miletê xwebexş bû. Heta ehzabê Êzidiyan meselen ez ez bijim te hinek hizbê Êzidiyan meselen ma Hizbi Teqedim weke Fewzî ew jî hingê li wê derê bûn, ew jî çûn ketine em miqerê xwe Hizbi Teqedim. Ew rib'ek ji wan silaha hingê li Şingal de maba wextê ê 38 bawer bikî musîbake bi serê Êzidiya hatî û îbadake bi serê Êzidiya hatî yanî kêr tê ne bi wê derecê hatba. Em nabijin te DAIŞ rast e quweke mezin û ew bû bes besika hingê li ber xwe dabane kêr tê ji 1% ji xelkê me neketiba destê DAIŞ de bes mixabin dîsa ew quwet li vê derê bûn tiştek nekirin û heta yanî hingê wextê ketîne Şingal de hinek quwetê Tirkî jî wan re hebûn tirmpêlê wan hebûn hinek quwetê Tirkî heta çûne sêtira a am şibabî li wê derê hinek tirmpêlê wan xerîb bûn li wê derê. Yanî min xwe hingê min pirs kir ji yekî min got ev çi termpêl in? Got termpêl tirkî ne. Ew çayê Şingalê û ketişfê çayê Şingalê meqbera şehîda a şehîd berxwedan wan ew ew şahidin li ser wê derê dike li ser nivîsîn vê tarîxê vil Şingal de şehîd bûye vê tarîxê vil Şingal şehîd hemû heyata wan li ser nivîsê yeke li wê derê şehîd bû xelkê me dîtirê jî ê xwe bex jî li wê derê bûn li wir de şehîd bûn yanî ev tişt hemû î tarîxî dekirandiye. Bes wan elamekî wan î qewî hebû bi rastî ew Tiştê wan hemû e'lam a, wextê e'lam û cîhatê duwelî wan belixandin û hinek xelkê me jî bi wan re bû, me gotin ku me Şingal herandî, ez nabêjim te yanî li nêv wî xelkî de hebûn êzidiyên me jî ke pêşmerge. Ke pêşmerge bes ne bi wan ve girêdayî bûn, man xwe bexş li vê derî. Man xwe bexş li vê derê hingê bê tendîm û ew bûn û wan jî bi rastî ew jî hingê hinek ji wan jî dihadir bûn bes piştî hingê hatine tendîm kirin û ew leqe çêkirin û tiştê dî çêkirin xelkê me hemû bi rastî herekê kedek da heçê Şingal jî de şehîd bî em jin Xwedê birehemînê.